Temaşevan hêja êvar baş. Di çend salên dawî de tiştek li ser sosyal medya derketiye ku ziyaneke mezin bi zimanê me yê kurdî dike û hêdî hêdî ew zimanê me yê kevnar bi vî awayî wenda dibe. Mijar ew e ku hîn kes hene gotine kurdî bi tîpên erebî li ser malperên înternetê dinivîsînin. Belkî hûn bînin ku ev yek kem normal e, lê dema ku em baş li vê yekê binerin, em ê bizanibin ku ew metirsiyekê dixin rewş û pêşeroja zimanê kurdî. Bo vê yekê birêz Ehmed Ekeş li gel min e. Birêz Ehmed êvar baş. Îvar baş Dilara can. Di destpêkê de sedem çi ye ku zimanê kurdî bi tîpên erebî li ser malperên înternetê tê nivîsandin? Ez te gelek spas dikim te ez kirime mîvanê programa xwe û bi rastî jî babetê ku te vebijartiye, mijarê ku tu dibêjî bi rastî jî mijarekî gelekî girîng e. Ji ber ku bi rastî jî zimanê kurdî gelek pêlî sikandin tê kirin. Gelek tevlihevî tê de çêdibe. Yanî hûn zanin ku em ne dewlet in û dijminê me jî bi hemû awaya êrîşî zimanê me dike. Êrîşî nivîsandinê dike, êrîşî axaftinê dike, êrîşî xwendinê dike, êrîşî her tiştî kurdî dike. Bi taybetî jî demî ku dijmin ev êrîşa dike gelekî xelkê me jî bi nezanî tiştên ku dijmin dixwaze ew jî wê dikin. Îşte ev jî ciyê mixabiniyê ye. Bi rastî ji zimanê kurdî ku em werine çima bi tîpê erebî dinivîsînin bi taybetî jî ev mijar zêdetir jî li nav kurdên me yî rojava de heye. Ji ber ku em zanin kurdên başûr û kurdên rojhilat ji berê de jî bi tîpên erebî dinivîsînin. Ew jî di bin bandora farisan de bûn û di demekê hinek jî bin bandora osmaniyan de bûn. Hîn bi tîpên erebî dinivîsînin. Binêrin tirk ji salê 1926 a de dev ji tîpên erebî berdan dest bi tîpên latînî kirin. Ê me kurdî yanî bi rastî jî çima tîpê erebî û çima tîpê latînî yanî ferqa wan cudariya wan çi ye? Niha tîpê erebî tam qirikê kurdî fonotîkê devê kurda bi cî nanê yanî herf herfên erebî têrê nakê. Mesela herf hene G heye, Ê heye, U heye, U dirêj heye, I û Î Ev herfê di mey ê dengdar ê di kurdî de di nav erebî de tune, tu mecbûr î vê carê dammê û kesra û fetha û şeddê û va tiştmiştî wa dikê dîsa jî tam li gorî qirek û li gorî devokê kurda tam bi cî nagirê. Ji ber wê jî latînî bêtir yanî herfê ê ê ye, g g ye, p p ye, v v ye. Û i ye, ev herf pir besît in bi latînî têne ziman lê belê bi tîpên erebî nayêne ziman ji ber yanî zehmet dibe. Ji ber wê jî berê jî xwendekarên kurd û rêberên kurda tîpên latînî girtin û bi taybetî jî ciyê mixabiniyê ew e ku em dibêjin kurdê rojava zêdetir vê tiştî bi cî tînin ku ewên ku tîpên kurdî zêdetir rêberî jê re kirine li Rojavayê Kurdistanê bûn yanî yanî li Sûriyê bûn Midhet birêz Nemir Midhet Bedirxan e, Celadet Bedirxan e, Kemîran Alî Bedirxan in yanî mala Bedirxan û gelek Nemir Osman Sebrî ye û gelek navdarên dîtir. Wan tîpê latînî zêde bi kar aniye. Yanî tîpê latînî a kurdî bi destpêkê zêdetir li Sûriye an jî li Rojavayê Kurdistanê hatiye bikaranîn. Lê mixabin hîro kurdê me yî Rojava bi piranî me got kurdê Rojava dinivîsînin cumleyeke hevokekî sax bi meselen bi tîpên erebî kurdî dinivîsînê. Tu çawa yî, tu baş î, rewşa te çawa ye yanî hemû bi erebî dinivîsînin. Îcar ev jî ciyê mixabiniyê ye. Yanî zimanê me heye, nivîsandinê me heye. Çima em nivîsandinekî din bi kar tînin? Çira em zimanê xwe ewqasî xirab dikin? Çima em zimanê xwe têk didin? Bi rastî jî heta niha ez nizanim. Yanî dibe ku însan binivîsîne roj baş, îvar baş, spas, yanî gotinek lê belê cumlek kamil, du cumle, sê cumle, sê hevok. Giştek bi tîpên erebî bi rastî jî û ne xwaziya jî wek başûr yan jî weke kurdê rojhilat yanî rast jî binivîsandine. Bi tîpên erebî wek ê başûr û rojhilat jî nanivîsînin. Bi erebî ye erebî lê belê lefz bi kurdî ye, ele esas lefz bi kurdî lê belê bi rastî jî tam ew ê kurda ji xwe pêk nayînê û ciyê mixabiniyê ye. Gereke em wê nekin. Gereke em zimanê xwe xirab nekin. Gereke em layiqê xwe nebînin ku zimanê me bi vî rengî em berbat bikin. Rastî jî ev jî ciyê mixabiniyê ye û ciyê êşê ye jî. Em hêvî dikin ku kurdên me ê ku wa dikin bala xwe bikişînin ku ew zirarê didin miletê xwe, zirarê didin zimanê xwe û zirarê didin xwe berî her kesî. Belê birêz Ehmed, lê pirsa min ew e, di nêrîna we de bandora vê yekê wê li ser zimanê kurdî wê çi be? Bandora wê ew e, yanî tu hesab bike, yanî tu miletek vê qebûl nake, tu xelkek vê qebûl nake. Yanî tu hesab bike tirkek li şûnî tîpên tirkî vê carê bi tîpên din binivîsînê, rûsî binivîsînê yanî tirk razî dibin, razî nabin. Tu hesab bike ereb meselen ji hevdu re binivîsînin, bi tîpên kurdî binivîsînin, razî dibin, razî nabin. Rast Yanî e. ev jî ke ti miletek razî nabe ku zimanê xwe wana pelevajî bibe û serûbinî hevdu bibe û pîne bibe û persban bibe. Yanî ev tişt leke li zimanê me dixe, leke li devokê me dixe yanî. Yanî çawa çawa meselan tu yê bêjê dayê, de ka binivîsînin ji min re dayê bi bi tîpên erebî çawa tê nivîsandin dayê. Erê. Ez behsê dikim tîpên erebî ê ku kurdên me yê Rojava bi kar tînin çawa tê nivîsandin dayê. Ewa ewa tiştê herî herî besît e yanî yek bêje meselen êşa dilê min êşa dilê min wê çawa bê nivîsandin. Lê min got yanî wek kurdê rojhilat û kurdê başûr nanivîsînin. Yanî wek wê binivîsînin em ê bêjin axir sed dused sêsed sal kurdê li wê derê bi wê rengî dinivîsînin ew jî wek wan dinivîsînin. Lê belê ne wa ye. Bi tîpên erebî dinivîsînin wek ku zimanekî erebî Ew dikin ji ber xwe rehet nakin, xwe mijûl nakin, xwe nawestînin ku hinekî bi tîpê kurdî binivîsîn. Yanî tîpê me yê kurdî, zimanê me yê kurdî çi pê hatiye? Ma hewqasî ew e yanî. Em layiqê xwe nabînin ku bi zimanê xwe binivîsînin. Ma hewqas zimanê me yanî bi rastî jî ez zilmekî pir mezin li ser zimanê me dibînim. Bi taybetî ev zilm berî ku dijmin tînê serê me, rastî jî em bi xwe xwe vê zilmê li xwe dikin, li miletê xwe dikin, li zarokê xwe dikin, li nifşên bê dikin. Yanî bi rastî jî ev e ez nizanim çima. Ji ber wê jî yan tu dipirsê bandora wê çi ye, rastî jî bandora wê him ji halê nefsî de, him ji halê netewî de, him ji halê ziman û hebûnê hebûnê de bi rastî jî bandorekî Ne baş dike. Belkî ne ewqasî xirabker e lê belê ku ew bibe rengekê jiyanê û bibe rengekî nivîsandinê bi taybetî ji ser sosyal medya û li ser înternetê bi rastî jî tiştekî nebaş him ji bo me him xelkên din jî wêneyekî nebaş li ser me digirin. Demê ku dinirin kurd in bi erebî dinivîsînin, bi erebî bi tîpên erebî yanî elesas kurdî dinivîsînin. Xelk bipirse zimanê we çi ye, nivîsandinê we çi ye? Em bêjin wela latînî ye bi vî rengî ê bêje ev çi nivîsandin e lê wê çaxê em ê çi bêjin. Erê dest pê em meselê pir besît bi henekî digirin îşte normal e lê belê ku dibe zahîra, dibe diyarde wê demê bi rastî jî gelek xirabiyê wê çêdibin û dibe nexweşiyek divê em ji wê nexweşiyê xwe azad bikin, xwe ji wê nexweşiyê bi rastî jî serbest bikin. Çi ji kesên pispor tê xwestin da ku ev problema were rawestandin? Bi rastî yanî kesên pispor ên zimanê kurdî de, çalakvanê kurd yanî Dikarin behsê wê bikin, behsê vê diyardeyê, vê zahîrê bikin, şerê vê zahîrê bikin. Eger bi tirkî be jî, lê bi farisî be jî, lê bi erebî be jî pêwîst e kurd bi wan tîpan nenivîsin, bi tîpên xwe binivîsin, bi zimanê xwe binivîsin û ew jî çalakvan û û pisporên zimanê kurdî pêwîst e li ser hev li ser hev agahdaran bikin, li ser hev li ser hev gotaran li ser bilav bikin, xelkê li ser hişyar bikin. Hinkî bêtir xwedî li zimanê kurdî derkevin, zimanê kurdî xweştir bikin, zengîntir bikin. Ji xwe em xirab dikin. Bi rastî jî bi van tiştan em gelek zimanê xwe xirab dikin. Zimanê kurdî zimanekî gelekî gelekî zengîn e. Çiqas em bêjin hîn bawer nakin lê herin ji dîroknasan bipirsin, herin ji ji zimanzanan bipirsin. Yanî zimanê kurdî bi rastî jî zimanekî gelekî gelekî dewlemend e. Hevalekî me heye ew jî rojnamevan e, Emberîn Zaman bi nav û deng e. Dibêje ew jî fêrî xwe fêrî zimanê kurdî kirî. Dibê min nizanibû ewqas zimanê kurdî ewqas fereh e, ewqas zengîn e, ewqas dewlemend e. Ji ber wê jî pêwîst e em xwedî li vê zimanê derkevin, em vê zimanê leke nekin. Belê Birêz Ehmed, li dawiyê hûn çi ji wan kesan re dibêjin? Ez çi ji wan kesan re dibêjim, ew ê ku wer dinivîsin, bi rastî jî ez ji wan re dibêjim, hûn qebûl dikin derkevin nav xelkê û cilê we hemû genî bê. Hûn qebûl dikin? Hûn qebûl dikin zarokê we derkevin nav nav hevalên xwe û cilê wan tev de pînekirî û perspankirî bin? Hûn qebûl nakin 100%. Ti dayikek, ti bavek, tu kesekî ji me qebûl nake zarokê wî derkeve nav hevalê xwe, cilê wî tev de kincê wî pînekirî ye û perspankirî ye. An jî li ser çavê wî hemû gemirî ye. Kes wê qebûl nake. Ji ber wê jî ez dibêjim gerek hûn jî qebûl nekin, hûn nepejirînin ku hûn leke li zimanê kurdî bixin. Hûn zimanê kurdî ew bikin, teşwîh bikin, xira bikin. Zimanê kurdî zimanekî gelek gelekî xweş e, rehet e. Ji ber wê jî em dibêjin yanî jiyan bi kurdî xweş e. Evîn bi kurdî xweş e. Her tişt bi kurdî xweş e. Ez hêvî dikim yanî ew kesê ku wer dinivîsîn hinkî hinkî xwe biwestînin, hinekî ew bikin li dewsê tîpê di erebî kurdî binivîsînin. Destpêkê hûn ê nizanibin, destpêkê eger hûn nizanibin hûn ê şaş bikin lê hêdî hêdî hûn ê fêr bibin yanî roj baş, çawa yî, tu baş î, tu rehet î, selametî axir ne mişkile her kes bi lehcê xwe binivîsîne mişkile qet nîne ne pirsgirêk e yanî. Lê belê hinekî bi tîpê kurdî binivîsînin yanî bi kurdî binivîsînin hewce nake hîn bi erebî binivîsînin. Yanî em vê dibêjin ez taybetî ji bo kurdê rojava dibêjim mixabin pir kes hene jî Yanî zanin bi kurdî jî binivîsînin. Tevî wê jî de diçin ji rehetî, ji tembelî ya nizam ji çi êdî de diçin tîpên erebî bi kar tînin. Ez hêvî dikim ev ewa te, ev programa te ji bo gelek kesan bibe hişyarî, ji bo min û ji bo her kesî yanî em tenê em jî carnak dikevine wê kêmasiyê, ji bo me her kesî bibe hişyariyek ku em hinkî xwedî li zimanê xwe derkevin, em zimanê xwe Pelevajî nekin, zimanê xwe tevlihev nekin, em zimanê xwe xweşik, rindik, bedew, ciwan, şox û şeng bihêlin. Ez hêvî dê, ez vê hêviyê dikim, ez bawer dikim her kes te guhdar bikê û gotina te, hişyariya te, agahdariya te jî bibîsê. Gelek spas Birêz Ahmed li ser vê hevdîtinê li gel programa Mirtî Lara. Gelek spas. Dilara can, ez jî gelek gelek kêfxweş bûm bi vê hevdîtinê me. Bi rastî jî mijarê te gotiye jî mijarekî girîng bû. Ez gelekî gelekî kêfxweş im ku ez tevlî birnamaya te bûm, ez tevlî programa te bûm, ez gelekî kêfxweş im û ez ji te re her tim û tim serkeftinê dixwazim û her tim pêş biherê û her tim jî bibe rojnamevana me a keçê ciwanê rind rojnamevanê her kurdekî û gelekî spas û serkeftin ji te re. Gelek spas. Belê temaşevan hêja li vir programa Mit Dîlarê bi dawî hat. Dem baş.